Erê bênamûs pişta me ne bes e ji me çav jî ser kir. Wereqak jî nayê ser wereqakê. Derbas. Roj baş bavê Merwan. Derbas kerem. Ehlên dektor. Ehla wesehla dektor ser sera û ser çava qurba. Ehla wesehla tu bi xêr hatî derbas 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 kerem kirûnê derbas. Ev cî te nexweş wir ciyê me ez bi ra dibêjim. Tu rehet be em giş rehet in. Rastî dema min gelkî teng e û tu bike neke jî ez nikarim dirêj bikim li her derê. Ez nikarim her derê rûnêm jî. Ne ji mecbûrî bi yanî. Ma ez ê heta kengî li bendê kaxetê erebê bim û kaxetê wê xelas kir ya na? Yanî xerciya dewletê em didin, meaşê we li ser piyê me û pişta me ye. Hûn çima karê xwe nakin? Xwedê te dî we do kaxet çand gihatin me û em ji do tê kar dikin. Xwedê bê erê hema sibê gi bû di sib hûn dilê xwe nagirin sibê ya di sib giş diqede. Ê saeta we xweş be, saeta we xweş be. Ew ê sibê saet çenda xilas be ez werim wan bibim. Îja werim bibim ha we eyb kir dektor, we eyb kir. Hek sibê xilas bû sibê bi şevê ez tînim cem we. Hek xilas nebû di sib saet nehê sibeha ez bi xwe tînim ber deriyê we. Û bera hûn razî bin. Ê baş wê çaxê sib di sib kaxit xilas bû em ê tiştina ji hevdu bibîsin yan tê telefonê min bike yan tê ji min re bîn malê. Zor spas. Mahala min cemala we ye tu bi tenê sebra min bi te tê delalê şekir şerbetê dawetê li gunde hey. Derbas! Wey ez qurbana û kumê zer bim mamostê me gişa hevalê bavê min delalê me çavê min. Tu çawa yî? Tu baş înşallah. Zarok çawa in? Hûn rehet in? Xêr, ez çawa karim alîkariya te bikim? Tu ne Remezanê berber e. Bi Xwedê xalo ev deh heyv min kaxetî ereba xwe ji wir şandî, min got belkî hûn wê qeyd bikin, heta na bersiv nehatî. Îja min got zeriya xwe bi xalê xwe xim, em hevdu nas dikin, hela bê ka çawa bû yên, çima bersiv heta na tune? Tu bê izna min ji ser kursiyê rûnişt, lê tu ji nav. Bi qisûra min nir xalo, bi Xwedê ma wilo bi mir derket yanî. Min zanîba ez rûnediniştim. Tişt nabe Remezan, tişt nabe. Û ji bo kaxetê erebê sê, çar heftî, belkî pênc heftiya jî dirêj bike, dikar dîs riya xwe mixe û çê bûbin tê wan rajê. Weew xalo, çawa bû? Ez bi ereba xelkê derim û têm salonê. Ew ê rizqên bê girtin. Ê hek mersele wa jî dikar deh 15 rojê de riya xwe mixe, belkî çê bûbe, belkî. Ê ewlo ha, ez têm çavê xalê xwe. Soz, hek kaxetê erebê hatin, Porê te û yê xaltîka min, cara yekem ji bêrîka min û tişkî nadin ez ê ji wir biqusîm. Hek dibê cem min malê çêke belkî ez qebûl bikim, ji ber dema min tune yê tê li qisûrê niner. Ez ê ji her du çava bêm, tu xalê min î dewsa bavê min î. Tu razî bi em jî razî in. Ez ê bêm û kêfxweş. Ez qurbana wî kumê te yî dalqiya bim. Of welleh nema ez em ji van xelkar çi bikin of. Ê hêja û ne hêja der û tê ser serê me û bit bit dan re. Ev çîrok di her gundî de çêdibin. Merwanek heye, hesinkar e, berber e, avdançî. Şev û ro dixebit wek makîneyê nasekin. Dibi 30 salî jî bi deyn zewic. Ji ber mesref û barê malê giştikî li ser milî wî. Xweha wî Henan yan jî birayî wî Şervan, xwendinê nih xelask. Hîn negiyaştî zanîngehê, jêr dibêjin dektor. Dektor çû, dektora hat. Merwan tê ji bîr kirin. Ew Merwanê me yî dixebitî ê barê malêk jî ser piyî wî bû. Merwan çê nebûyî jî. Ji ber dest pê dikin û ji bavê wî re, Merwan ê mezin e, dest pê dikin ji bavî re dibêjin bavê dektor filan û bêvan. Çawa ev qatbûn di civakê de çê bû? Kengî dest pê kir û îro roj ev qatbûn yan tebeqiyet bi çi rengî di nav civakê de ye û çiqasî di nav civaka me kurdî de xurt? Li bende min bin ez lo vedigerim. Ji bo em cewherê tebeqiyetê fêm bikin bê îro ro çawa dimeşê gerek em baş vegerin dîroka wê û em biner bê çawa dest pê kir. Tebeqê civakê gelkî kevn in. Ji cerga mirov hene tebeqe jî çê dibin. Lê ev çend hezar salê dawî dest pê kirin bêtir behsa wan dikirin. Yan jî pirtûkê dîrokê bêtir behsa tebeqiyetê dikir û dihat nivîsandin. Di serdema kevnar de yan jî esûr li qedîm e tebeqiyet Bêtir bi rewşatê civakî girêdayî. Perê te hebe tune be, rewşatê civakî derdixist bê tu kîjan tebeqê. Ya tu şêxek mezin e, yan jî tu ji malek mezin e, yan jî tu begek e, sêvê te ji sêvê xelkê meztir e. Yan jî bi felsefê, di felsefê de bi kurdî jê re dibêjin arîstokrat, tebeqa aristokratî, tebeqa mexmelî. Hûn ji serokan, hûn ji mezinan. Tebeqa di da ya feqîr û belengaza ya. Ebîda bû ya kole bû. Yanî milet giştik ji wan koletî dikir. Piştî serdemên ortê, esûr li wista, hêdî dî bircwaziyet hat pêş û mersele bû orta xwediyê erd û avdançî. Bircwaziyet çi ye? Mirovek 10, 15, 20 hezar dolim erd ê wî û kîjan gundê di wî erdî digerek ji wî kar bikin. Avdançiyê berê ne wek ê anha bûn, ê anha dikare salê ji xwe re du wereqa sê wereqa girêd. Baş dawî ew ji wî tê dizîn, di riya qanûnek di qanûnê bi derewa, lê tu biki neke girê dide. Avdançiyê berê nikarîbû di hundirê erdê xwedî ew erdê bircwazî nikarîbû behcanek çêkira. Ez ji behcana hez dikim. Nikarîbû îsotek çêkira, betatek. Û nikarîbû jî nêçîr têd bikira. Ew çola vala ew erdê dirêjî mezin nikarîbû keroşkek têd bikuşta û goştî bihata bianiya bida zarokê xwe ji bo ji birçîna nemirin. Ji ber vê yekê avdançî giş mecbûr dibûn wek dîna bixebitin tenê ji bo dawiya şevê hinek nan bi destê wan û zarokê wan kef. Li hember bercwaziyetê dest pê kir îja bazirganî jî pêş ket, ticaret. Hêdî dî milet bîra bazirganiyê bir. Piştî bazirganiyê îja îndostrî pêş ket, sînaet. Milet got bisekine yanî mirova got bise em karin bêtir û xweştir bi hesin û mekînar kar bikin. Wê demê tebeqiyet bû di bin destê van her sê tişta de. Bircwaziyet xwediyê erd, bazirgan, ticarê mezin û îndostrî xwediyê kampaniyê mezin. Kekên hêja û hevalên ezîz, sala 1760 de li Îngiltra û piştî wê li Ferensa şoreşa îndostrî dest pê kir, El-Thewre Sînaîye. Mijarek berfireh e mezin e, em rokê karin vîdeyekê ser wê çêkin. Heke hûn dixwazin ji min re çîrovat binivîsîn. Piştî vê şoreşê guhertinek cûda, guhertinek mezin û tevlihev ket tebeqiyetê. Ne tenê li cem wan, li cem wan, li cem me û li cîhanê giştikî. Ji ber dest pê kir û li her derê fikra kapîtalîzm derket, fikra re'smaliyetê. Ev gotina pere pera tîn dest pê kir. Êdî tebeqe bû xwediyê kampaniyê, xwediyê kar û karker. Yanî bêtir bû bi rewşa aborî û perav girêdayî. Berê bi civakî û rewşa tê civakî v girêdayî. Yanî di vê demê de hek tu şêxek mezin bijî û perê te tune be yan jî tu begek bi, çiqas sêvê te mezin bi tu bê pere bi, tu bê qedir. Bi rengek rehettir. Meaşê te çiqas e, li gor vî meaşê ya tu ji hevalê xwe çêtir e yan ji hevalê xwe pîstir e. Nerîna xelkê. Yanî mersele bû tu çiqas pere derdix. Piştî pere di nav milet bela bû, baş pere çêbû, hema hûn karibin perê her kesî çêbû. Îja berê xwe dan xwendinê û diplomê. Bûn dipirsin tu xwendevan ya na? Te zanîngeh xwendî ya na? Berê li asta niha nerîn digot ji a şeşa çêtir. Ê digiya a 12 û digot xwendevan. Îro rol ser kar hek tenê zanîngeh bi te re bi tenê bekeloryos û macistêr bi te re tune be master bi çavek biçûk li te dinar. Ya bo gelek bûne ji bo navê dektortiyê li zanîngehê bi dû xwe xin jiyana xwe li ser dikin. Ji bo nav ne ji bo zanînê. Baş xwendin gelekî baş. Em anha jî ne qedirê xwendevana kêm dikin ya ê dektora ên mamosta. Ne em tenê behsa tebeqiyetê dikin. Û ji bîr nekin jî yê balafir çêkir ew balafirê niha rojava dixin û li başûr dixin tenê xwendevanek bû. Hek xwendevanê me zêde hebana û li zimanê xwe xwedî derketana em ê ne bindest ban. Me got em tenê behsa tebeqiyetê dikin. Rast e koletî nemay. Lê îro ro tebeqiyet di civaka de û bi taybet li civaka kurdî de bûye tebeqiya kar. Yanî hektir rûniştî kar dike li ser kompûter ew ê bi çavek xweşiktir û çêtir li te bê nerîn ji ew yekê bi çakûç kar dike. Hek tu mamoste bi wê bi çavek kêmtir li te bê nerîn ji endizyar, muhendis. Tu muhendis bi ja wê bi çavek kêmtir li te bê nerîn ji bijîşk û doktor. Ya bo bûyî jî heta ge karê te ne sabit bi, peymana te, eqda te ne vekirî bi, ew ê bi çavek biçûktir li te bê nerîn ji ew mirovê peymana wî vekirî. Ya hîn ji vana nûtir tebeqiyak nih çê dibi, ev nerîna min e. Belkî ji na heta 10 sala piranî 20 sala wê têkev nav milet. Tebeqiya tu çiqasî ji dîjîtal fêm dike, ji komputer. Hek tu baş û gelekî fêm dike wê bi çavek xweş û baş li te bê nerîn, hek tu ji dîjîtal fêm nake wê bi çavek kêm û pîs li te bê nerîn. Ez bawer dikim û hûn ê bibînin û wê bê bîra we jî hek ev tişt neket nav milet. Merwanê hêja û henana delal. Erê me qala tebeqiyetê kir, me got pîs e xerab e filan bêvan, lê bê wê jî nabe. Timî di civakê de heye. Ji ber bi xêra tebeqiyetê mirov xwe û karê xwe pêş dixe. Dixwaz bibe wek hevalê xwe. Berê hebû, ana heye û ew ê her hebe. Lê dîsa lê. Dema Cafer piştî lê tişkî dibêje cidî wê bi xwe re bibin. Tebeqiyet sînorekî derbas dike hevalê xwe dêşîne. Bi taybet ê karker ji ber bineheqiyê dihise. Aliyek dişke, aliyek dibe bêqedir û aliyê di dibe xwedîqedir û pozbilind. Wê çaxê dest bi êşê dik. Aliyek dibe xwedîpere û aliyek feqîr dibe. Dîrokê berê timî digo. Her car di nivîsan dîrokê digo tişkî wa çê dibe. Pirsgirêkên aborî, iqtîsadî dest pê dike û hêdî hêdî ew pirsgirêk dibin civakî û hêdî hêdî civak ji hev dikeve. Tiştek ser tişkî namî. Gelek cara destê dewletê jî di tebeqiyetê de heye. Ji qazî, siyaset, tebeqiyetê çêdike ji bo armancê xwe bigihîn serî, yan di hundirê dewleta xwe yan di hundirê dewletê cîrana de. Dema Tirkiye li Rojava xistine, Amerîka û valê xwe destê xwe xistin qirka Erdogan û siyasetek aborî, iqtîsadî xurt ser meşand. Piştî çend sala îro em bi çavê xwe giş dibînin bê çawa sîstema Erdogan giştik ji hevdû ket, perçe perçe bû. Çima? Ji ber tebeqiyet li Tirkiye zêde bû. Ê feqîr bû ji birçîna dimire û xwediyê pera perê wan zêde bû. Ev tişta hişt sîstem giş li bongê hevdû ket. Ji bo ev tişt çê nebe û dewlet ser nigê xwe bimîn û sîstem bimeşe, gerek dewlet û saziyê wê baş bixebitin û baş kar bikin. Gerek zanibin bê çawa pere û malê vê dewletê li miletê xwe bar dik. Çê nabe hevalê sîstemê yan hevalê partiyê dewlemend bi xwedî pere be û miletê di çima ne hevalê min bin ji birçî namirin. Gerek miletê bazirgan jî ticar bi çavê rehmê û hevaltiyê li karkerê xwe binerin. Gerek furseta bidin wan perê wan jî çê bibe yan jî di hundirê kampanya wan de ew jî bilind bibe hebekî bibe xwedî meaşek baş. Ya dawî û herî girîng, civak. Timîz dibêjim, ya herî xurt di dinyayê di her dewletê de civak. Hek civak rast meşiya her tişt rast dimeş. Bi taybet civaka kurdî. Gerek nerîna we ji mirovar yek be. Dektor, berber, Cafer ev giş yek in kesayetiya me û karê me ji hevdû cûda bikin. Em ne wek hev kar dikin lê em giş li wî rizqî digerin. Em giş her yek bi rengekî perê xwe û rizqê xwe tînin. Nabe tîjekî têkî pîs bik û têkî baş bik. Ev tişta gerek têkeve nav me giş hat. Yanî bera nerîna we bêtir li ser kesayetiya mirov be ne li ser karî be. Û ji bîr nekin ne her yek zane xwende yî û ne her yek xwende zane yî. Ji ev tiştê me ku evana ê tên gotin tebeqiyet gelek tiştê dijî xerat kir. Îro ro tu bûyî der qîza filano dixwaze wela min ji mala viyan e êdê min ji mala wiyan e. Ji axir ev tişta hêdî di nav kurda kêm bû. Îro ro bûyî tu çi dike? Nema ew kes nema guh didê bavê te çi dikir û kalkê te û pîrka te. Na. Îro ro tu wek mirov, wek însan, wek zilam, wek jin tu çi dike? Li gor vê yekê îja dest pê dikin tebeqiya ne li we eyar dike. Gelo hûn li ser karê xwe wekheviyê dihesin, hûn bi heqiyê dihesin, hûn tê di rehet in? Hek na, çima, çare çi ye, ew ê çawa bibe heta hûn bi wekheviyê bihesin? Û pirsa di da ji xwediyê kar re ji bazirganan re. Gelo nerîna te tu bi çavê rehmê û biratî û hevaltî û hezkirinê li karkerê xwe dinerî ya na? Heke nabe, ma tu berê ne dewsa wî de bû. Tê çawa carakê bibî? Ji min bersiva çîrovat binivîsînin û ji min carê binivîsînin ji min dixwazim mijara me bê li ser çi be. Êdî em giyan dawiya armanca xwe û ez bi hêvî me misûtek û fayda giyan dibo we û giyan dibi civaka me kurdî. Û ez bi hêvî me jî em bi çavekî li her kesî binerin û em bes xelkê ji hevdû çêtir bikin. Û hûn di nav hevalê xwe jî behsa vê platformê bikin ji bo her kes pişta me bigire. Û ji bîr nekin çiqasî hûn pişta me bigirin, hûn ji hevdûr bêjin, hûn alîkariyê bikin û ê weqasî civaka me çêtir û zûtir û xweştir bi pêş keve.